بله evne lûtkeya yekeye ku li ser krîza Sûriyê navbera Tirkiye, Rusya û Îranê de tê kirin. Siyaseta Rusya û Îranê di derbarê Sûriyê de cuda ye, a Tirkiye cuda. Îro careke din Serokê Rusya Vladimir Putin serokkomarên Tirkiye û Îranê Erdogan û Reîsî li Tehranê di lûtkeyeke taybet de kom dibin. Ali Khamenei rêberê bilindiyê Komara İslamiya Îranê gotiye her karekî serbazî li Sûriyê wê di berjewendiya grûpên terorîst de be. Hîna lûtkeyê dest pê nekiriye droneke artêşa Tirkiyê li Til Rifet li xaleke hêzên hikûmeta Sûriyê da du leşker birîndar kirin. Di vê lûtkeyê de wê çend mijar bêne gotûbêj kirin. Lê mijara serekî ji bo Tirkiyê wergirtina destûrê ye ji bo operasyoneke nû li ser Rojavayê Kurdistanê. Wezîrê Derveyê Îranê Emîr Hüseyn Abdullahiyan beriya vê lûtkeyê ragihand û got Tirkiye dixwaze operasyonekê kûrahiya 30 kîlometreyan li bakurê Sûriyê encam bide. Lê em dixwazin dilgiraniyên emniyên Tirkiye bi rêya siyaset û diyalogê nehêlin. Li şûna şer û pêleke dinya koçberiyê divê çareseriyeke siyasî bê dîtin. Ku Tirkiye dest bi êrîşeke din bike wê bibe pêncemîn êrîş ku ji sala 2016 ve pêk tîne. A yekemîn tebaxa sala 2016 bû. Operasyona Mertala Firatê bire ser Cerablus, Bab û Ray. Ve inşallah efendim bugüne kadar geldi. Bundan sonra da Em heya vir hatin. Bi hêviya Xwedê em ê vî karî heya dewiyê jî bibin. Bi ziyaneke herî kêm em ê hewl bidin vî karî temam bikin û em ji bo vê yekê kar dikin. faaliyeti tamamlamak hepimize kısmet olacak. Ona çalışıyoruz. Operasyona duemîn çilê sala 2018 bû. Êrişî ser Efrînê kir. Şer 58 rojan dirêj kir. 500 kesên sivîl bûne qurbanî, 200,000 kes ji cîwarên xwe koçber bû. Operasyona sêyem di cotmeha sala 2019 de bû. Êrîş bire ser bajarên Girê Spî û Serêkaniyê ên Rojavayê Kurdistan û 300,000 kesên sivîl koçber bû. Operasyona çarem di Sibata 2020 de bû. Êrişî ser beşekî Idlibê kir. Netewên yekbûyî ku her ji destpêkê ve rewşa li Sûriyê dişopîne. Li şûna rêgirtina li ber şer û operasyonan girîngî daye rewşa koçberan. Tirkiye vê carê jî çavên xwe li bajarên Til Rifet û Minbic sor kiriye. Zêdetirî 2 mehaye ku amadekariyên vê operasyonê tê nekirin. Erdogan di dema lûtkeya Madrîdê ya Tirkiye, Fînlanda, Swêd û NATOyê de ev operasyon weke şertekî danî bû pêşiya Joe Biden. Lê pişt re bêdeng bû û mijara operasyonê hate girtin. Rusyayê jî bawayekî eşkere ji Tirkiye re gotibû û dibêje ew ne li gel vê operasyonê ye. İranê jî gotibû ew bi tundî li dijî vê êrîşê ne. Li Sûriyê krîzeke kûr ya mirovî, aborî û leşkerî heye. Lê Tirkiye operasyona dijî YPG û Hesedê daniye rêza pêşiya karên xwe. Niha çavê tevahiya aliyên pêwendîdar li vê lûtkeya Tehranê ye. Ka gelo Tirkiye wê Îran û Rusyayê razî bike ku careke din êrîşeke berfereh pêk bîne yan na.